Taca serê Berîvana min zêrîn e, sîng û ber û bedenê Berîvana min 44 kanî ne. Navê min Îvan e. Îvan Omar Omar. Ez ji bajarê Dêrikê me. Navê gundê min Xirbê Cuhwa ye. Ji 2013 ve li Kurdistanê me. Ew 13 sal ez helaq im. Karê berberiyê dikim. Min dixwest cuda bim ji helaqê dî. Me folklorê Kurdî têkelî berberiyê kiriye. Ez ê devê xwe têxme kanîka navê Eb Hemedê min û têna dilê min aşkîne Bêrîvanê. Ax mal wêranê Ma hemî taca serê Bêrîvana min zêrîn e. Car wa heye muşteriyê min dêne yêre derê bêjinê yanî heta tu bo me goraniyê bidî em serê xwe çê nakin. Ci karê min bûye du kar. Hem sertiraşîn û hem ez bûwa goraniyê jî dibêjim. Bi rastî min kire mîks. Min dixwest hunera Kurdî jî nîşa yanî Ewropî têne dest min ez bûwa hunera Kurdî jî dibêjim. Kêfxweş dibim bi rastî yanî hem berber hem helaq. Her du tişt min zor kêf pê tê û ez gelekî bi wa ve girêdayî me. Rabû min got ez ê çi bikim, ne xwe ji wê bikim û ne xwe ji wê bikim. Wele min got çi dest naçinê axvan. Bi rastî ez bi folklor ve gelekî girêdayî me. Ez hê li kiçkatiyê tê de wilo ez bi Erdogan, Ayaz, Mihemed Arif, Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo min gelek cihê dava hunermend e. Fe dewra wa jî heye. Malbata min jî malbateke kêfa wa ji hunerê re tê bi rastî. Yanî hemû zan sazê din, hemû guraniya dibêjin. Muşteriya wiha rawestayê ez jî wilo bîkon li pêşiya xwe dimeyzêne ez jî qîr dikime mewalekê ew hat teecub dimêne. Xwe erebe jî feqîro tê nagê bizanê no dengeke xweş e ihsasek çiyê de. Û car û bar heye muşterî mesela li ser wî kursî sê stiran û pênc stiran û çar stiran ez bo wî dibêjim. Êdî reng spîke û hereng Berî demekê vîdeoyekî min belav bû bi mala Aydelan. Xelk ji Amerîka bo me hatin. Konsulê Swêdî hat, Sirbî hat. Xelk ji Swêsra hat, ji Almanya hat, ji Belcîka hat, ji Denîmark hat. Seraserî dinyayê hemûyî hatine def min. Ji ber xatira dengê min bibihîzin. Serê xwe li def min çêkin. Bi rastî bo min cihê zor dilxweşiyê bû. Yani wextê dibêjime te şûlan bû du şûl ez çima malê zor mandî. Ez ji qirka xwe jî teabim û ez ke ke cesediyên jî teabim. Ermencu kembera minê aylê gulê gula minê şêrîn al ber dilê minê ez gul nadim malê dinê. We ser gulê têm kuştinê Ez gul nadim malê dunê We ser gulê têm kuştinê Fesad û ewala got çavin û te de xira kirî Rebî xêrê xwe nebînî amalayê got mar girî.